Navê min Şiyar Kobanî. Dihûnî komên çete xwestibûn êrîşî gundê Kendalê bikin ema ketin kemîna me hatin şikênandin. Çar kes ji wan hatine kuştin. Yekî wan dest me de û cenazane wan li derkê hanê. Hîn em nikan herin bînin ji ber ku qenas û makîneke wan derbe xwaribû heval lê da û ji ber wê gelek cebxanê wan di bin destî me de di bin denetimê me de û bira ne bi tangan û ne bi dibabê xwe dikanin êrîşî ser me kin û îrada me û gelê Kurd tev bişkînin. Heger bistînin rokê serxînin ew niha ti carî nikanin gundî Kendalê warê dest wan keve û şervanên YPG'ê cida bersîfa dayîna wan da wana. Û vay cebxana wan e. Baran Kobanê. Em ê şervan YPK'ê me. Em îro li gundê Kendalê de ne û li va gundayê li pêş me Yarqo ye. Yek der êrîşa me dikin. Ew jî bersîfê wan didin wana. Û çend xetan êrîşa me dikin û wezatê darbê dixwin û li vedigerin. Wetî dûnê varê dîsa ewa kirin ser me. Êrîşek dîsa derb xwar bes dîsa rûviyan.